Em heştê Adarê li we hemûka pîroz dikin. Ez weke ciwaneke Sitiya Nexşe em li vê derê hadir bûne. Em ê şanoyekî çêbikin ji bo jinê li bexçeyê Êxana Sorê de. Jinê ciwan jî pêşengeh danîne. Em heştê Adarê li her jinekî li ber xwe didên pîroz dikin û silavê me jî hevalê gerîla re jî hene jinê taybet. Em heştê Adarê jî li gerîlayê jin jî em pîroz dikin û serkeftin ji wan re. Û bijî berxwedana jin. Em çi şixulî dikin? Ev der mîştata jina ji ber ku carek dê ferman jiyan nekin em jina bi rêxistin dikin, mafê jinê diparêzin, mişkilê jina hil dikin, bi jina re eleqedar dibin, wan dibin heflê sitiyan nexşa ji bo ji bo kêfxweş bibin, çand hunera xwe bizanibin, wan dişênin kar û xebatê aborî û belediyê ji bo karibin meîşta xwe bikin û mihtacî mêra nebin. Em jina pêş dixin ji bo jiyana wek hev ava bikin. Di meclisa jina de hema tu çi bêjî em ji bo jina dikin. Wekî dî heştê adarê heye roja jina ye, roja jinê karked û kedkara ye. Roja sehildan û berxwedana ye. Rêber Apo azadî, sehildan, berxwedana jinê bi me daye naskirin. Em jî wekî jinên Êzidî bi azadiya jinê berxwedê heştê Adarê pîroz dikin. Heştê Adarê em li hemû jina cîhanê pîroz dikin êka berxweda. Hedîqa Xanesonrê me hefle çêkiriye ji ber ji ber heştê Adarê me hefle çêkiriye. Em jin hemû lê kom bûyna. Bi rastî cihekî xweş e û sûrete şehîd ayne. Ev der hemû sûrete şehîd ayne. Ruhê tekoşînê li mirov de mezin dike. Em heştî adarê em li girêla jin pîroz dikin û li serokatî. Jin.